Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV xelekeke nû ji bernameya Şopîner em li pêşberî we ne. Girîngtirîn mijarên di rojevê de em ê bi we re parve bikin, agahiyên nû jî em ê bi we re parve bikin. Mijarên îro ku me ji we re hazir kirine berî ku em derbasî berfirehiya wa bibin, sermijarê me jî ew in ku em ê ji koçberên Serê Kaniyê dest pê bikin ku hazirtî têne kirin ku êdî koçber bi rengekî ewle vegerin Serê Kaniyê. Di mijareke din de kampanya Em Hemû YPJ ne berdewam e û îro çalakî li bajarê Qamişlo tê lidarxistin. Di mijareke din de tîmên agirkujiyê di seferberiyê de ne ji bo parastina zeviyan. Di mijareke din de li bajarê Kobanê kampanyek paqijkirinê hate destpêkirin ji hêla şaredariya gel. Em derbasî berfirehên mijarê xwe bibin. Dubare silav temaşevanên Rojava TV em ji wê yekê dest pê bikin. Got koçberên Serêkaniyê de ji 2019 de piştî êrîşa dewleta Tirk a dagirker û çeteyên ku pê ve girêdayîn ku bêheqî û bi êrîşeke hovane û di riya balafirên şer ên kîmyawî ku êrîşî Serêkaniyê kirin di sala 2019 de. Gelên Serêkaniyê neçar bûn ku koçber bibin ji ber ku êrîşeke hovane li ser we hate kirin û da ku zarokê xwe biparêzin êdî koçber bûn bi herêmên ewle li Rojavayê Kurdistanê. Di hundirê kampan de man li bajarê Hesekê, hin di hundirê dibistanan de ji ber êrîşên vê dawiyê de û hin jî ku di hin xaniyên kirê de mecbûr bûn ku li wê derê bimînin. Lê zehmetiyên dikişandin di xetekê de û di xeta wênî ku li ber herdem jî Her kesekî got serê kaniyê got bi berxwedanî, bi têkoşîn, bi asteke pir bilind di hişmendiyeke got gereke vegereke bi ewle, vegereke bi serbilindahî, vegereke bi rûmet got vegere serê kaniyê. Jixwe Di rêkeftina 29 Çileyê de yên ku di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê ya demkî de çêbû, bi taybet piştî hilweşandina rejîma Esed. Dosyaya koçberan, koçberên Efrîn, koçberên Serêkaniyê ji xwe hêjayê gotinê agahiyeke vê jî bidin we ku di berbanga sibê de demjimêr siyê de koçberên serê koçberên Efrîn ku nêzî 1600 Malbatî berê xwe dan Efrînê ba yanî ev karwanekî jî ji rêze karwanên ku berê xwe dane Efrînê piştî rêkeftina di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê ya demkî de. Jixwe niha jî hazirtî têne kirin ji bo koçberên Serê Kaniyê. Gelek civîn di navbera Komîteya Koçberên Serê Kaniyê û di aliyekî de bi Rêveberiya Xweser re bi Qesedê re da ku karibin bi rengekî ewle vegerin. Herî dawî jî şandeyek ku ji hevbeş em bêjin hem ji aliyê Qesedê ve ji aliyê hikûmeta Şamê ya demkî de serdana Serêkaniyê kirin, gelek nîqaş kirin. Di encamê de ku di demeke nêz de Wê koçberên Serê Kaniyê vegerin nav mal û milkê xwe. Lê ev dem heta niha weke fermî nehatiye diyarkirin. Heta ev koçber vegerin gelek şert û mercê wê hene. Gereke bi rengekî ewle, gereke ew çeteyên ku di xaniyê wa de, di nav milkên wan de gereke derkevin. Xaniyên wan, xaniyên wan, milkên wan xerab bûne, Dizî çêbûye, talan çêbûye, ev jî pirsgirêkeke û zehmetiyên wê bikişînin. Lê dîse koçberên Serê Kaniyê dibêjin em gereke em vegerin bi çi awayî be heger xaniyê me jî li erdê mabin jî em ê vegerin nav mal û milkê xwe, vegerin Serê Kaniyê, em careke din ew bêhna Serê Kaniyê bikin û bêhna axa wê bikin. Derbarî vê mijarê de niha bi awayekî zindî endamê Komîteya Koçberê Serê Kaniyê Mamoste Mihemed Haco min re ye. Dembaş mamoste zor spas tu bû mêvanê me. Dembaş bo we û hemû temaşevanê Rojava TV re jî. Belê zor spas. Mihemed em ji wê yekê dest pê bikin. Agahiyên herî dawî derbarî agahiya gi belav bûye di demeke nêz de koçberên Serê Kaniyê vedigerin Serê Kaniyê. Hin agahî û hin hûrgiliyên vê agahiyê tu bi me re parve bike. Kerem bike Mihemed. Belê carek din ê rojbaş got te û hemû temaşevanê Rojava TV weke hûn tev de zanin. Van guherînên herî dawî li ser asta Rojavayê Kurdistanê çêbûn, bi taybet jî nemaze ew peymana di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriya Demkî de. Di nava wan xalan de vegera koçberên hemû koçberan Serê Kanî û Efrîn û Girê Spî be. Ji bo wê jî em weke Komîta Koçberê Serê Kanî ji wê roja peymanê heta roja îro di nava gelek hewldanên pir mezin de ne. Gelek civîn me li dar xistin ji bo ku em bikaribin rastî jî rê û rêbazekî baş ji bo vegereke bi ewle hemû xelkê Serê Kaniyê bikaribin bi hevhengiya li gel hikûmeta Sûriya a demkî û hêzên Sûriya Demokratîk û parêzgerê Hesekê jî me gelek ser vî astê me civîn li dar xistin. Yanî ana heta niha em dikarin bibêjin demeke ku hikûmeta Sûriya a demkî ji xwe re Mijara vegera koçberên Efrînê weke buhane, weke hecet dikire destê xwe û hûn dizanin îro jî kerwanê dawiyê ji xelkê me yê Efrînê berê xwe dane Efrînê tê texmînkirin û peyakirin ku ji niha û şinde êdî bi rengekî fermî dest bi dosya koçberên Serêkaniyê bê kirin ji ber ku weke komîte him him amarên dawiyê me amade kirin, hejmarê dawiyê xelkê me kîl û kudekê bi cî bûye, hejmar bi çixwasê ye. Me dest pê kir me amade kirine jî. Yanî ji niha û şinde lazim di demeke pir nêz de piştî ev kerwanê Efrînê bi dawî dibe, êdî xelkê Serê Kanî jî dest bi vegerekî bi ewle bikin. Belê Mihemed yanî gelek cara me behs kir te jî bi xwe jî tu tevlî bernameyê me bûn. Me herdem jî behsa mijara ku li wê derê Jiyan neguncaw e, xanî neguncaw in, hîn çete tê de ne, dewleta Tirk a dagirker hîn li wê derê ne. Ev mijar bi we re çareser bûne yanî soz hatine dayîn ji we re got wê ew çete ji wê de derkevin û ê de weke mafên her koçberekî Serêkaniyê got mafekî rewa ye xwediyê wî erdê ye veger nav mal û milkê xwe. Yani ana soz yani em çiqasî soz ji alê hikûmeta Sûriya demkî bê dayîn jî lê em zêde wisa baweriyê tam pê bînin û û li gorî hikûmeta Sûriya demkî jî kar û xebatê bikin ez dibê ew şaş e ji ber ku em wekî komîte li ser erdê dizanin yani ev malên ku heta niha dest danîne ser e û ew malbatên ku naxwazin derkevin heceta wan ew bû ku mesele mûsim bû yanî çandînî bû hûn dizanin jî yanî ana mûsim jî hatiye destpêkirin. Piştî wê ev hikû yanî hêzên ewlekariya hundirîn a ku li bajarê Serê Kaniyê ya ku jê Emn el Am yanî em bi giştînameyek derxist ji wan malbatan xwest ku di demeke nêz de navê xwe tomar bikin ji bona ku Piştî mûsimê wan vegerînin nava bajarê wan. Yên herî zêde jî mane ji xwe mijara hinek malbatên Tilhemîsê ne, yên Dêrezorê ne, ev malbatên ku wisa tundwer in yanî yanî pir di mijara Kurdan de gef li wan tê xwarin û dibe em dernakevin û em ê malê wan bişewitînin. Lê hikûmetê got em ê yanî heger piştî mûsimê hat û hicetê bihaneyê wan nemîne wê êdî zextê li wan bikin ji bona ku Ji malê xelkê Serê Kanî derkevin û koçber bi awekî ewle vegerin nava cih û malê xwe. Baş e Mihemed rengê vegerê wê bi çi awayî be? Yanî wê weke rengê sîstema vegera Efrîn be wê grûp grûp bin ango her malbatek karibe vegere ji ber ku yani di navbera vê de û Serê Kaniyê de saetek saet û nîvek e yanî ne ew wek kîlometrên di navbera vê de û Efrîn de ye. Yanî derbarî vê nade we behs kiriye, we nîqaş kiriye? Ana di navbera Hesekê û Serê Kanî ye saetek e. Ji xwe tu Qamişlo ji bo wê te got saet û nîvek e. Xelkê me piranî li kampa û li Hesekê bi cî bûne. Yanî ana ji bo vê mijarê ji ber ku dîrok hîn nehatiye diyarkirin gelo wê yanî veger Kengî be derî me got ber sere kerwanê Efrînê ve hatibû girêdan. Lê anha li gorî ku hinek civînê ku me vê dawiyê çêkirin serjimariya ku ji me xwestin ku em bikaribin destpêkê ev malên ku hundir serê kanî vala ne. Yanî malên ku hatina vala kirine em bikaribin destpêkê wan vegerînin û piştre mesela ev xelkê me Yê kampa, yê ku bi kampa cî bûne. Tedî ew rewşa zehmet heye. Li kampa bi cî bûne me got em wan vegerînin. Û piştre jî ê navenda dibistana de bi cî bûne û herî dawiyê jî ev in ku di nava bajaran de bela bûne ji ber ku rewş ji hevdu cuda dike. Yanî kesekî di meselen mal kirê kiribe ne wekî kesê ku di hundir kampê de ye. Ev rewşa kampa hinekî zehmetir e me gotî hewl bidin em ê destpêkê ji wan re alî dest pê bikin yanî. Yani ana niha yani niha min du tişt te fêm kirin li gorî agahiyên gereke mûsim bi dawî bibe êdî veger. bibe yanî dest pê bibe yeka din jî hûn ê ji kesên ku di hundirê konan de ku jiyaneke zehmet dijîn ew vegerin. Yanî niha ji bo aliyê madî de tu soz hene derbarî vêna de yan ev nîqaş hîn nebûye di navbera we de? Yanî me nîqaş kiriye, me ji hikûmetê re got, ji xwe hikûmetê bersiva xwe da, got em nikanin ji ber Sûriye giştî wêran bûye. Lê hêvî heye ku rêveberiya xweser bide. Yanî rêveberiyê ji xwe negotiye heta niha jî negotiye em ê bidin û ne jî gotiye em ê nadin. Lê wan got li gor derfet û îmkanî me em ê alîkariya bi koçberê Serêkaniyê re bikin. Yanî ji bo wê jî ev mijar ji ber ku daxwaza xelkê ye û mafekî wan e ku weke Hemû kesên em nabêjin mese weke Efrînê ji ber ku rewşa Efrînê em tev de zanin çawa ye jî. Lê xelkê Serêkanî jî mafê wê heye ku bikaribe tawîzekî vî rengî bigire ji ber ku ew jî nava ne cara yekem koçber dibine ev serê heft salan e di nava zor û zehmetiyeke jiyan kirine heta niha tu sazî û rêxistin heta kesî bi wan re nebûne alîkar e. Herî kêm evana demê vegerin bira bikaribin hema ev ev perên ku bidine wan ji bo derî û pencere Bele Mihemed ev ya zelal bû ez tiştekî di bibêjim. Niha rewş li serê kaniyê bi çi awayî ye binpêkirin berdewam in yan rewş aramtir bûye? Yanî heta niha rewş mirov nikan bê aram e. Heta niha binpêkirin hene. Ev ziyaretên hene tekekes têne çêkirin. Hene kes teketek vedigerin malên xwe bibînin. Gef li wan tê xwarin. Dibêjine eger hûn nêzîkî erdê xwe bibin em ê we bişewitîne yan dibê hûn pera bidine me em derkevin. Carna hinekî jî derin di Bahaneya ku viya berê di nava Rêveberiya Xweser de kar kiriye ya ku berê erka xweparastin kar kiriye wan digirin di nava rojan de lêpirsînan dikin. Ji bo jî heta niha tu em nikarin bêjin serê kanî ewle ye ku xelk vegere yanî xeteriyek hê heta niha heye ev jî pêwîst e ku kar bê kirin ji bo ku ev xeterî hemû di nava serê kaniyê de rabin yanî. Belê destê we sax be yanî kedek pîroz hûn dikin. Behsa Komîteya Koçberên Serê Kaniyê bikin. Her wiha her Her kesekî Serêkaniyê ku berxwedaniyeke ji 2019 de heta niha kiriye, hêja ye ku bi vegereke rûmet û ewle, hêja ye ku mafê xwe, mafê rewa bistîne û vegere nav mal û milkê xwe û êdî careke din bêhna Serêkaniyê bike. Zor spas Mamoste Mihemed Haco, endamê Komîteya Koçberê Serêkaniyê. Spas ji bo we jî, gelek spas. Belê. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Em hemû YPJ ne. Kampanya ku ji aliyê tevger, rêxistin, platformên jinan li Rojavayê Kurdistanê ku hate destpêkirin, hemû gelên Rojavayê Kurdistanê beşdarî vê kampanyayê dibin. Kampanya bi gelek çalakiyan eşkere dibe. Weke meşan, weke semîneran, weke çalakiyên ku têne lidarxistin, ma yanî erkê her kesî ye ku piştgiriya YPJ'ê bike, ji ber ku YPJ parastina her kesekî Rojavayê Kurdistanê kir. Di dema êrîşa Cebhet Nusra de, di êrîşa DAIŞ'ê de, di êrîşa dewleta Tirk a dagirker de, di êrîşa çeteyan ve, di êrîşa hikûmeta Şamê ya demkî û çeteyên ku pê ve girêdayîn berxwedaniya YPJ'ê li kêlek YPG'ê Berxwedaniyeke dîrokî ye, li hemû cîhanê belav bûye û her kes behs dike bê YPG û YPJ çawa parastina cîhanê ji terorîstê kirin. YPJ niha doz daxwaza wê ew e ku di Sûriya nû de cihê xwe bigire. Lê mixabin hişmendiya hikûmeta Şamê ya demkî vêna red dike û YPJ di nav xwe de qebûl nake. Ne tenê YPJ qebûl nake jî em her kes qebûl nakin. Em qebûl nakin ku şervanên me yî jin, şervanên me yî YPJ'ê ku bi hemû awayê xwe me parastin, bi hezarên jin şehîd ketin, birîndar bûn, bi hezarên jin bûn gaziyên şer, bi hezarên bûn dîlgirtiyên ku di nav destê hikûmeta Şamê ya demkî, çeteyên ku pê ve girêdayîn in, her wiha di nav destê dewleta Tirk a dagirker ji bo me bû. Niha erkê me jî got em xwedî li kampanya Em Hemû YPJ'ê derkevin. Îro li bajarê Qamişlo çalakiyek tê lidarxistin. Hevkara min Bêrîvan Qasim çûye wê derê. Kam binerin bê ew çalakî çi ye. Dem baş Bêrîvan qewet be. Bêrîvan niha tu li çalakiyekê got ew çalakî ji di çarçoveya kampanya Em Hemû YPJ'ê ne. Çalakî bi çi rengî ye, bernameyê wê çi ye? Tu bi me re parve bike kerem bike Bêrîvan. Belê Aras silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan ji xwe kampanyek hatibû destpêkirin ser em ser asta Rojavayê Kurdistanê ji bo piştgiriya hêzên Yekîneyên Parastina Jin YPJ ji bo misogerkirina mafê wan di destûra Sûriyê de. Ji xwe ev kampanya li ser asta cîhanê giştî belav bû û îro em bêjin jinên cîhanê giştî piştgirî dana Yekîneyên Parastina Jin YPJ. Her wiha di nava vê kampanyê de jî careke din Hîlala Zêrîn xweş Xwestin piştgiriyê bidin Yekîneyên Parastina Jin YPJ û ew jî ji bo wan kampanyekê bidin destpêkirin di bin dirûşmeya Em hemû YPJ ne, YPJ hebûna me ye. Ji xwe îro jî em bêjin roja yekemîn e ji vê kampanya hanê wekî em bêjin çalakiyekî hunerî wê taybet li navenda Mihemed Şêxo ya bajarê Qamişlo were lidarxistin. Ji xwe em bêjin tevahî rêxistinên jinan li vê derê hazir in. Me hewl da em li hundir weşana zindî bikin lê ji ber rewşa înternetê me nikarîbû. Rastî jî anha çalakî di hundir de hatiye destpêkirin, ji xwe ev çalakî an jî ev kampanya hanê wê heta 26 ê mehê berdewam bike. Wê konsert li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê werin lidarxistin. Ji bo ku em bêjin piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin di nava vê kampanyayê de were kirin û îro bibe YPJ wekî hêzekî fermî di nava Sûriyê de. Ji xwe em behsa hikûmeta demkî bikin, hikûmeta demkî ne tenê îro YPJ qebûl nake lê îro Hebûna jin giştî di nava Sûriyê de qebûl nake ji bona wê jî jinên Rojavayê Kurdistan, jinên cîhanê bertek li beramberî vê yekê dan û gotin em qebûl nakin pêwîst e îro YPJ em bêjin were qebûlkirin. Ji xwe aniha jî li gel min birêz Rûken Mihemed Rêveberiya Hîlala Zêrîn ji xwe ew jî wekî komîteya amadekar ya vê kampanyê ye. Birêz Rûken em we spas dikin. Spas gelek spas. Îro wê bernameya em bêjin çalakiya we bi çi awayî be? Ji xwe wekî Hîlala Zêrîn wek kampanyek ji bo piştgiriya YPJ'ê daye destpêkirin. Belê rast e destpêkê ez jî bi xêr hatin dikim. Spasî jî dikim ku em karibin di riya qenala Rojava de dengê xwe bigihînin raya cîhanê. Ji xwe kampanyek hatibû destpêkirin. Armanca vê kampanyê ku ji bona piştgirtiya hêzên me yê eskerî ê ku Bi rastî jî ji bo me pêşengtî kirin, ji bo me berxwedaniyek bê hempa da meşandin. Sînga xwe kirin sînor ji bo gelê Rojava û hemî gelê cîhanê, Rojhilata Navîn bi giştî. Sînga xwe kirin sînor ji bona ku em karibin jiyanekî bi ewle, bi aramî, xebatekî daha berfireh, tekoşînekî daha meztir em bidin meşandin. Canê xwe kirin qurbanî ji bo me. Îro ro YPJ ne tenê em bêjin Welatiyek ku li ser wê vê erdê ye. Em bêjin nasnama me ye, hebûna me ye, pêşeroja me ye YPJ. Ji ber ku YPJ ne tenê a vî perçî ye. Ji bo her çar perçeyên Kurdistanê pêşengtî kir û ji bona her çar perçeyê Kurdistanê hebûna jina da nîşandan, da qebûlkirin û di asta cîhanî de em bi hêza YPJ'ê em hatin nasîn, em hatin qebûlkirin û em ê li ser vê tekoşîna YPJ'ê ku dayîn meşandin heya îro ro Em ê li ser wê tekoşînê bên meşandin heya ku em bêjin em bigihên asta tekoşînê a herî bilind. Ji xwe me got armanca me jî ev bû ku em bêjin ev pêvajoya hesas ku em tê de rastî jî pêvajoyekî pir em bêjin hem giran e hem jî di nav em liv û tevgerekê de ne. Em bêjin helbet cihê ku berxwedanî lê hebe wê êrî jî hebin, cihê ku serlêdan lê hebe wê bixwazin û Êrîş bikin ku ta ku ew serhildan neyê domandin. Em bi eynî demê de em kêfxweş in jî ji ber ku serhildan çênebaya em bêjin ewqa isbatkirinekî em bêjin her çar perçe nehatiba çêkirin îro ro êrîş jî nedihat kirin. Ji bo vê yekê me xwest wek Tevgera Hîlala Zêrîn û Tevgera Çand û Hunera Demokratîk jî em hevbeş çalakiya li dar bixin. Yanî hem em bêjin kampanya giştî jî me pêşniyar kir. Ku ne tenê di jina de ev kampanya bê meşandin, hem giştî hem jin, ji ber ku YPJ ne tenê parastina jina kir, parastina hemî gela kir, bi jin û zilam û pîr û kal û em bêjin zarok. Îro ro her kes berpirsyarê YPJ û parastina YPJ ye. Ji ber ku hebûna me jî parast, em mecbûr in îro ro kesayetê wê biparêzin. Niha em jî wek Hîlala Zêrîn bi vê kampanyê rabûn. Me got em jî her kes Wê peyamê xwe bi rengê xwe bide. Me jî xwest wek Hîlala Zêrîn peyamê xwe bi rengekî hunerî, bi rengekî stranên şoreşgerî ê ku yek bi saya wê tevlî bûne, qehreman tevlî bûne û giyana asta şehadetê. Yanî me xwest hin vê Alî çalakî werin çêkirin hem konsertên hunerî li cihê fire. were lidarxistin hem jî di salonên hundirî jî û jin ya ku bi berxwedaniyê YPJ'ê hatiye hêzkirin hem ji berxwedaniyê YPJ'ê em bidin nîşandan. Ji xwe berî niha jî me konsertek bi girseyî ji heyecan û moralên jin û ciwana û YPJ'ê li Dirbêsiyê me li derxist. Ew jî bi awayekî pir baş hat derbaskirin. Îro jî em li bajarê Qamişlo ne bi şanoyekî bi du şanoyan li ser îfadekirina berxwedanê YPJ'ê û bi dehan hunermendên ku bi destê xwe berxwedaniya YPJ'ê xêz kirine ew jî pêşengeh li milê din jî li ser du rojan tên vekirin. Her tabloyek jî îfada şoreşekê dike. Di hemî şoreşên cîhanî de jî di riya tabloyekê de şoreşa xwe didin îfadekirin, berxwedana ku hatiye nîşandan îfade dikin. Wê ev konsertê me û em bêjin şanoyê ku hatine çêkirin û ev pêşengeh wê her her berdewam bin. Li em bêjin di asta Cizîrê de wê li çar cara yanî li çar ciya wê were pêşkêşkirin. Birêz Rûken ez dixwazim vê pirsê jî bikim. Ji xwe em dibînin hikûmeta demkî ne tenê YPJ qebûl nake, îro hebûna jin giştî qebûl nake. Sûriyekî ku jin an jî YPJ tê de nebe wê Sûriyekî çawa li pêşiya me be di nerîna te de? Yanî me berê niha tecrûbê me hene bê Sûriyekî çawa me jiyan kir. Meselen yekrengî em bêjin ê me jî berxwedanî da meşandin ku em helwestekî li beramberî vê yekê derîn. Meselen dijberî yek al, yek netew, yek ziman Projeya Netewa Demokratîk me da avakirin. Yanî wek bêj la merkezî ku heq û mafê her kesî yê ku li ser wê rûyê erdê ku jiyan dike mafê wî nê hempa were parastin. Her kes bi rengê xwe, bi çanda xwe, bi adet û teqalîdê xwe, bi zimanê xwe êdî xwe bide îfadekirin. Me ev zêdî 15 sal e me ev tekoşîn dest pê kiriye. Em ê her berdewam bikin heya em bêjin em mafê xwe yê rewa misoger bikin û hêviya me heye yanî ku em bêjin berê yanî me jî me me digotin û em Kurd in lê me nikarîbû bi zimanê xwe xwe îfade bikiraya ev jî rastî bû lê îro ro em giyan qenaetekî em êdî bi zimanê xwe xwe îfade dikin em yanî ku em zimanê xwe qebûl nekin wê kî qebûl bike êdî ku me qebûl kiriye êdî kî qebûl bike kî qebûl neke ji ber ne derd e. Yanî em ê tekoşîna vê berdewam bikin. Me carekê dest pê kiriye, em ê bi saya va şehîda em giyan vê astê, êdî em ê vê tekoşînê her her berdewam bikin. Di dawiyê de peyama te ji bo her jinekê li cîhanê çi ye, bi taybet jinên Rojava ji bo ku xwedî li vê hêzê derkevin û bikaribin parastina hebûnayê bikin? Belê ji xwe YPJ di asta cîhanî de hatiye naskirin, hatiye qebûlkirin û her kes hebûna xwe dibîne YPJ. Yanî ji bangê zêdetir sozdayîna me bi YPJ'ê re karê me ye, xebatê me ye û li ser wî esasî em bangewazî hemî jina dikin ku em vê xebatê xwe û tekoşîna xwe her bilind dike, bilind bikin ku em karibin mafê xwe û mafê YPJ'ê bi hevdu re biparêzin. Gelek spas bo te û beşdarbûna te. Spas, gelek spas ji bo we jî. Spas bo te jî. Belê Aras xwe bi vî awayî bû weke me bêhtir bernameya em bêjin çalakiyê nas kir her wiha Ev kampanya ku ji aliyê Hîlala Zêrîn û Çand û Hunera Demokratîk hatiye destpêkirin, ji bo piştgiriya Yekîneyên Parastina Jinê peşeş xwe wek em da xuyakirin jî wê konsêrtên hunerî li tevahî bajaran werin lidarxistin ji bo ku bikaribin piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ bikin taybet wekî Hîlala Zêrîn ji xwe kampanya li cîhanê giştî belav bûye îro cîhan giştî piştgiriyê dide Yekîneyên Parastina Jin YPJ û îro ji mafê her jinekê ye jî ku xwedî li YPJ'ê derkeve Bikaribe nasname û hebûna YPJ'ê biparêze ji xwe ev kampanya wê berdewam bike hetanî em bêjin ku deng bide cîhanê giştî her wiha li gorî bernameya wan jî roja 26 mehê êdî li bajarê Qamişlo wê ev kampanya were bi dawîkirin. Belê Bêrîvan zor spas ji bo van agahiyan her wiha mêvana got tevlî te bû gelek agahî bi me re parve kirin zor spas ji bo we herduyan. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de niha ku werzê havînî em derbas dibênê, niha ku mûsimê ku îsal ya 2026 a ji bo çinîna berhemên ku hatin dayîn di werzê payîzî di zivistanê de niha têne rahiştin. Mûsimê îsal. gelekî baş e ji ber îsal sala xêrê bû. Baraneke baş bariya li gorî ku cotkar û hemû çavdêrên çandiniyê her kesê ku dibîne îsal mûsim gelekî baş e. Bêhtir ku îsal berhemên ku hatin dayîn genim bû, ceh bû. Niha jî hêdî hêdî çinîn têne kirin, kar û xebat ji bo wê têne kirin. Derbarî vêna de ji ber ku di havînî de car caran rewşa agir derdikeve, di vî alî de rasta rast Tîmên agirkujî yên girêdayî Rêveberiya Xweser ketin seferberiyê de hemû endam û erebeyên xwe kirine xizmeta wan zeviyan de parastina wan zeviyan dikin da ku ew agir bi zeviyan nekeve û karibin parastina wan zeviyan bikin û êdî cotkar karibe bi rehetî çinîna xwe bike. Tîmên agirkujiyê ku piştî daxuyaniyeke dan gelên xwe ku êdî ew hazir in wê di seferberiyê de bin da ku karibin parastina zeviyan bikin û hin cihên golê belav bûne da ku di 24 saetan de bi şev û roj ev lehengên tîmên agirkujiyê ku ez bi nav bikim ji bo ku karibin parastina wan zeviyan bikin û cotkarên ku xwediyên wan zeviyan e, ew jî bi xwe gelên Rojava ne. Derbarî vê mijarê de niha bawayekî zindî birêz Hisên Mihemed, ew jî bi xwe rêveberê Focê Agirkujiyê, bawayekî zindî ji bajarê Qamişlo tevî me dibe. Birêz Hisên zor spas tu bû mêvanê bernameya me, te wextê xwe veqetand û te da me. Belê ser çavan herim kin. Belê zor spas. Birêz Hisên niha ji xwe berî di nava çend roja de we daxuyaniyek belav kir hûn ketin seferberiyê de ji bo ku hûn parastina zeviyên li Rojavayê Kurdistanê bikin. Niha rewş bi çi awayî ye? Kar û xebatê we çawa dimeşe? Tîmên we li ku belav bûne? Endamê we çend kes in? Li kuî derê belav bûne? Niha li kîjan navendan yan di kîjan ciha de belav bûne? Belê rastî niha îtfaiye me heme ji xwe ketine weke bê me teyît me jî me seriya gelek ragihandina me elan kir hela tewar ya ji bo mûsim 2026 her kes zanê jî barana îsal xêra gobarî her kes zanê bê mûsim ê baş bê înşallah. Ji bo lo lijneke tewar wek kantona Qamişlo em bêjin ya Qamişlo Hesekê Civînek çêbû. Di civînê de em jî weke Focê Îtfaê ke Qamişlo bê wele Hesekê bê em her du tê de hazir bûn û me gor wêna neqşek çêkir. Neqşa me jî ser coğrafiya em bêjin ya Hesekê bela bû. Di vir de weke Qamişlo 20 îtfa 22 îtfaî hatine belakirin. Îtfaiyê me jî Gor va imkaniyata û gor wek bêjmarê distê me de ewna jî gor neqşê me bela kirin em karin bêjim ji aliyê Amûdê bigire heta aliyê nuqta me yî dawî ya Endî were ye. Li vê dirê jî her her erebeka me şifêr û ê pê re amilê li ser cahiz cahiz ji hemû tiştî de haziriyê xwe û hemû tiştî kiriye ke erebayî bê wele Em bêjin di aliyê ava îna de bê, di aliyê mewadê ku di hundir wê seyarê de ku kar bê agir zû bi zû bitefênê û di wir de jî wexta me neqiş bela kir, me numare bela kirin. Ew numarê me jî weke di aliyê ragihandinê de bela bû. Ji bo ku zû bi zû karibin bi war biştexilin, karibin bitefêne. Li ku dirê ne ez bêjim li Amûdê bi xwe ke Şehredarî li wê dirê hene. Nuqtek li wê dirê li Çaxir Bazar e û nuqtek li Amûdê bi xwe ye û nuqta dî jî li gundê Senceqa Se'dûn dibêjinê de û nuqatin hene muşterek di neqebêna me û focê Hesekê de ew jî mefreqa Hetlîn dibê. Belê birêz belê kerem ke kerem ke kerem ke. Berdewam bike. Nuqta dî jî li nuqta dî jî li Girbawiye û li li Qamişlo ke weke merkez heye û nuqta dî jî li Şorik û li Hilwa û li mefreqa Xizna ser Duwelî û li ew jî li mefreqa gundê Lêlên dibêjinê de ew jî li ser Duweliye û Gaziya Şabo û Til Marûf û mefreqa Mizgeftê û li Belediya Meşoqê bi xwe. Û li gundê li belediya Çelaxa û li gundê Kêşkê ye. Birêz Hisên yanî we xwest belê yanî we xwest Rojavayê Kurdistanê bi hemûyî cê navendê giwin lê belav bibin. Tu dikar ji min bêje ji gava ku hûn ketin seferberiyê de ti bûyerê agir bi wer derbas bûn? Rast e, agir gelek mir derbas bû bes ez karim ez bêjim li aliyê çar ciha tenê li wê dê agir çêbû. Kû de û kû derê birêz Hisên? Kû derê? Ew jî genim bû diho li li gundê dibêjinê de Til Mihemed ew jî nêzîkî gundê Girbawiya li wê dê agir mer çêbû. Li wê dê em karin bêjin teqrîba dor heft donime hat şewtandin ê genim. Ba ba çêbû weke bê piçkî ê seyterê derketba lê dîza îtfaiyê me weke bê karîbûn bitefêne û yek li aliyê çelaxe jî çêbû li wê dê jî pênc donim hatine şewtandin û yek li aliyê yek li aliyê Amûdê jî çêbû. Yanî ez karim bêjim heta niha giha teqrîba dor Dor 17 18 donima hate şewtandin genim. Wekî dî agirê got dibê bi şekil yewmî yanî hana vê deqa ez ter ştexilîm sê çar agir çêbûn ew jî ê striya bûn di hundir wê mala de bûn ew li gunda bûn agir çêbû. Wekî dî itfaiye me hemû miseytir in yanî derbena kêmayî heke çê bibê jî yanî em di wir de jî rexneyê xwe dikin. Di aliyê teknîkî de ew aliyê em bêjin telîfonê de îtîsal de ew di aliyê ereba derbena jî tiştên lazim bin tên teslîhê dikin û dîze divegerin nuqtê xwe. Birêz Husên sedemê şewatê çi ne? Sedem di dojê ew jî zarok bûn aliyê gunda agir kiribûn. Xuta ku batê Di ji wa stiriya agir geş dibê di digirê wek em bêjin tedî zeviyê ê genim wana nêzîkî wana digirê wana. Wekî dî jî heme agirê em karin bêjin ê dî jî ê kehrebê ye. Çawa kehrebê ye? Çawa kehrebe? Kehreba wek em bêjin ev moldat in moldatê ê di hundirwê gunda de bin ew moldatê evê di hundirwê muesesata wa de bin. Yanî di hundirwê bajêr de ez behs dikim. Ema ya aliyê gunda wan e heme ev her sê agirê mir çêbûn jî em bêjin ji zaroka bû. Agir dikirin di hundirwê gund de strîne te dît xêr îsal gelekî baş bû. Ji bo wilo strî pir in yanî. Yanî strî jî ez karim bêjim gihaya di du mitro sê mitroya bilind bûne. Yanî heta girtiye ser xaniyan aliyê gunda. Ê wexta ku zarok jî agir dikin seyterê derdikevê û ba jî tê dihêlê ku agir zû bi zû pê kevê ji nima karin bitefêne ji bo lo digirê zevî te dît hemû jî nêzîkî gundan e ji bo lo digirê genim wan e lê tiştê baş heta niha em karin bêjin yanî îtfaiyê me sed sedî miseytir in yanî zû bi zû digihin û ditefêne. Birêz Hisên erebeyên we têra we dikin? Wek jimar têra me nake ji ber coğrafiya me her kes zanê yanî em heme li vê dirê zîraet e û me eda bîrê neftê ne. Ji bo lo yanî tensîqa me heta bi focê rimêlan bi xwe re heye ji bo aliyê ku xwedênekê bîrek bi şewtê ya neftê wan e ew jî alîkar bin ew nêzîkî coğrafiya ku ew tê de genim wana jî bin nêzîkî wa bîrê neftê wa ji bo karibin bitefênin. Lê wek erebe ji mar têra me nake rast e kêmayî di vir de heye. Lê demê pêş de weke bê ê baştir bî. Belê qewet be keda we pîroz e. Spas ji bo we ku hûn parastina zeviyan dikin. Zor spas ji bo te jî Birêz Hisên ku tu tevlî bernameya me bû te ev agahî bi me re parve kir. Saeta we xweş e. Vir de ez karim bes bêjim. Diryar ragihandinê de weke bê belkî her kes niha hez dikê. Yanî em bêvîne miletê me karibê wek bê diva her neh deh roja de ji ber belkî ji roja sebtê yan lehdê ê derasa ê karibin vê ce genim biçêne. Em bihêvîne ji hey zaroka hebin û em bihêviya herî mezin in. Çi muesesat bê ew çi rûyê bajêr gunda bê karibin wî geyay yan striya karibin bi dista jê bikin ê çêtir bê ku agir pêxin pê bişewtêne. Ji ber seyterawa ê derkevê em va roja dibînin dereceta heraretê jî bilind dibê û ya duwa ku ba pê re tê seyterê derdikevê. Vê cem bihêvîne ku karibin hema 15 20 roja xwe bigirin dûvra vî geyayî bişewtênin em wek itfaî em ê li cem wa bin heta ku xelas kin. We spasiya we dikim saeta we xweş. Belê hêviya me jî ew e dengê te di riya kanala Rojava TV re bi taybet bernameya Şopîner bigihêje her kesî êdî. Win jî alîkar bin bi tîmên agirkujiyê gûn karibin bi hev re parastina zeviyan bikin. Zor spas ji bo te Mamoste Hisên. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de di çarçoveya kar û xebatê şaredariya gel li bajarê Kobanê ji xwe ev demeke kar û xebatên wanî ku di aliyê paqijiyê de di aliyê projeyên ku di nav destê wan de tevî zehmetiyan tevî ku êrîşên li ser Kobanê çêbûn ji aliyê hikûmeta Şamê ya demkî û çeteyên ku pê ve girêdayînin Tevî dorpêça fetisandî ku li ser çêbû a xeniqandî ku zehmetî gelek şandin li Kobanê, gelê Kobanê bi berxwedanî li hemberî van êrîşan sekinîn, li bi berxwedanî ev dorpêç derbas dikin, bi berxwedanî hemû çalakiyên xwe û kar û xebatê xwe dikin. Yek ji wan jî Şaredariya Gel a Kobanê ye. Herî dawî jî doh kampaniyeke berfireh Hate destpêkirin li bajarê Kobanê ji aliyê Şaredariya Gel ya Kobanê ew jî kampanya paqijiyê ye ji bo hemû kolanên Kobanê û di derdora wê. Ji xwe ev kampanî ne tenê ji bo rojekê bû, biryar hate stendin her hefteyekê wê rokê ev kampaniyê hebe wê derkevin ji bo paqijî û geşbûna bajar. Derbarî vê mijarê de niha bi awayekî zindî cîgerê serokatiya Ango Seroka Şaredariya Gel ya Kobanê Muslim Muslim bi tevlî min dibe. Dem baş birêz Muslim zor spas tu bû mêvanê bernameya me. Dem baş, dem baş. Silav û rêz ji we re û ji hemû temaşevan û guhdarên we re. Biborîne ez ne cîgir im. Ez Mekteb Tenfîzî ew Meclîsa Cîbicîkar a Belediya Kobanê me. Baş e bibûre mamoste meclis endamê meclisa cîbicîkar ya li şaredariya gel ya Kobanê. Birêz Muslim Birêz Muslim doh we dest bi kampaniyekê kir. Ev kampanî gelekî girîng bû ji bo paqijiyê. Tu dikare behsa vê kampaniyê bike yanî armanca we jê çi bû? We çima dest bi vê kampaniyê kir? Belê, tê zanîn ku Curku ew ji dema ku va ekîba hatî ser kar, me xwest em bedew xizmetekê ji bo gelê xwe bikin, bikeve di ber bedewî û paqijiya bajarê Kobanê wek pêşengê beledî em ê gel û di xizmeta gel de ku em karibin vê paqijiyê dest pê bikin. Ew rabin xizmeta gelê xwe de wî karî bikin. Vê armanca me wî bû. Va biryara hate standin ku wê her înê yanî be em nabêjin în bi în. Ji ber ku pêngav berdewam e, daîm e. Lakin em ê karî xwe yî pêk rabin în bi în rabin. Yanî înê rokekê sebî ku kar û xebatê xizmeta gel neyê sekinandin, neyê rawestandin. Em ê karî xwe di paqijiyê de înê rokê jê re veqetînin. Pêngav hey berdewam e. Me duh dest pê kir royê destpêkê me ji taxa Şehîd Fîras de dest pê kir. Her wiha wê her înekê em ê taxekê dest pê bikin û her wiha dûm wê temamî pêngav berdewam be. Ji ber vî hewî me dest pê kir ku her kes bibînê heger beledî vî karî re dibe ew karmendên beledî pê re be ku gelê me jî kanibe bi me re alîkar be û bi wî karî re be. Armanca me jî ev bû. Belê birêz Muslim yanî we biryar da her heftiyekê rokê hûn derkevin vê kampaniyê. Yanî çima we yanî ev kampaniyê wênê dirêj bikin hûn ê her heftiyê rokê derkevin ew Ev biryara her hefteyê rokê wê bi çi rengî be? Belê va bi mabêna me û bîe heye em vê re dibîn bîe. Cînkayî yanî em vê re dibîn bîe. Me ew çêkir ku tebî car heye car caran te dî makîne ew terektor ew alavên ku Karmendên min paqijiyê qîm nakin. Qîm nakin sebî ku gelê me gazinca neke ev gemara pir nebe em kanibin bi wan re alîkar bin milet bi me re alîkar be em kanibin va vê pêngavê pêk bînin. Ji ber ku carne car carne kêmasî dikevêkê karmendê me Yanî nikanin pêgên ji ber ev vîha wî em jî bi karmendê xwe yê paqijê re dibine alîkar. Baş e, birêz Muslim kêmanî di ku de ye? Yanî di hejmara erebe erebeyên paqijiyê de ye yan di hejmara karmendên paqijiyê de ye? Yanî em kanin bêjin her yanî di her car jî kêmasiyekî kêmasiyekî hindik heye. Ji ber carne ew miletê me carne nagê wê em dibin wê seqafetê ku wext bi wext an êvarê gemarê ji xwe derxe. Yanî em bibêjin carne makîne erebe derbas dibe çend ra dinêrî miletê gel anî gemar zaniye. Yanî çi dibe ew li li şûn wî dimîne. Ji ber vî hawî em dixwazin di pişt wan re jî derbas bin tevî ku alav û erebeyê me derbas dibin em vedigerin pişt wan re jî careke din radikin. Yanî ji ber ku hîn çandek natê çê baş bi cih nebe ku her kes wextê erebe hat gemarê paqijî têke we gemarê xwe têke ji ber wê hawî car car ne ew dikevê kê kêmasî dikevê kê wer Em dixwazin bi alîkar bin û ewa demê ku ew gemar çêdibe em karin bi alîkar bin ji karmendên xwe re paqij bikin. Birêz Muslim yanî kampanya do heta çi astê serkeftî derbas bû ji aliyê beşdarbûnê de. Endamê go beşdarbûn em bêjin di aliyê gel de bi beşdarbûna wa çiqas serkeftî derbas bû? Wa em dibê rêceyê wê em karin bên 100% bû. Çi çi karmendî em dibên îdarî û paqijiyê û çi karmend hebû û ew giş beşdar bû ê me û ê bî e û miletekî berê jî li ser ragihandinê hatibû elan kirin ku wê belediyê şaredariya Kobanê bi rûyê bi vê rojê rabe karê xwe pê rabe rûyê şemê bû bawerim. Pêşwaziya ki hebû û ragihandin hebû gelekî gor me gor ê me şopandî gelekî serkeftî bû ji ber ku milet yanî ewa xwe anî kêfxweşiya xwe anî ziman û gelekî kêfxweş bûn ku ino vayê pêşengê belediyê gişkî bi wî karî radibin. Belê birêz Mislim wê ev biryara her heftê rokê û nê derkevin wê ev berdewam bike ta kengî yan wê her daîmî be? Ana halê hazir li cem me tax taxînin be bele yanî bajarê Kobanê şaredarê Kobanê parçekirî meselen Şehîd Ebdo ye, Şehîd Fîras e, Şehîd Peyman e, Şehîd Moro ye, Şehîd Kawa ye bi vî bi vî nêvîne em nikarin bêjin em ê di rokê de jî xelas kin ji ber ku sebî karê gel nayê sekinandin. Em carê taxekê didine ber xwe ku sebî him gel kanibe me re alîkar be, em jî kanibin wê taxê di pêngavê de bi hêsanî rakin, bi hêsanî xizmet kin. Eger em bên em pêngavekî rojekî eger bajarekî bi ferelî û kûraya bajarê Kobanê, şaredarê Kobanê yanî ne dirist e, em çê nabe. Yanî tu vî cadakê de herî werî nabe. Me yanî kin kirî, çûk kirî, sebî ku em karibin temamî bi karibin vî karî temamî rakin. Belê serkeftin be ji bo we xebata paqijiyê, çanda paqijiyê, çanda herî gereke di pêş de be. Ne tenê li Kobanê, di hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê bi Sûriyê bi giştî jî zor spas Birêz Muslim Ebdilxenî Muslim got baweyekî zindî ji bajarê Kobanê tevlî me bû. Ser çavan spas. Belê spas. Belê bînerên me şopîner xeleka îro bi vî rengî bû. Mijarên girîng me bi dest xistin, me bi mêvanê xwe re nîqaş kin û me agahiyên herî dawî me bi we re parve bikin. Hêviya me ew be bi dilê we be. Heta xelekeke din her şad û bextewar bin.